kevan, êdî xema wê kuştina wê nebû, nedigot. Guleyekê were li min keve, ketibû haya Filît ku Filît neyê kuştinê. Ji dûr ve navê mewziya vana dihate dîtinê. Elî û şerê şerê Elî bi çavên xwe dît. Xudimê çokê wê şikestin. Roj heta esrê Filît bala xwe dayê nabe aleke spî çikand. Em ê zanîbû tê çi wateyê. Wateya wê şer rawestandin bû. Tivingên tevdeka sekinîn. Filît bi dengekî hêlîn gazî Emê kir û got. Destûrê bidin em ê hetanî sibê bisekinin. Ez ê çend peya bişînim bila laşê kuştî û birîndarên me ji erdê rakin. Em ê bersiv dayê got, Nabe, bavê min ji min re digot, Lawo, gava tu ketî şerê giran baweriya xwe bi kesekî neyne. Hetanî di nav de du bavê eşîrayê zane bi bext nebin, ez wê destûrê nadim, lewra birîndarê min jî hene. Lê ez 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 ê ji bona însanetiyê nehêlim kesek guleya xwe biavêje birîndaran. Bila birîndar yeko yeko rabin çekê xwe bihêlin û ber bi te ve werin hetanî qediyan. Filîto bê çare bû, qebûl kir, dizanîbû emê xwediyê soza xwe ye. Gazî kir û got di di devê çem de dest pê kin. Heçiya birîndar yeko yeko rabin werin. Wê carê birîndarê bê fayde ku nikaribin bihatana li wir man. Em ê ba em ê ba biaqil bi digot bila wisa bisekine. Belkî Filît şertê me qebûl bike, dev ji me berde em jî rabin ji vira derkevin biçin. Ew jî bi bê birîndar û kuştiyê xwe bibe. Tarî kete erdê, emê di tariya şevê de birînê birîndarên xwe derman kir. Her hêlekê de yek nobedar li ser piya hiştin. Temî kirin, gotê wan bila ji çavên we zêdetir guhên we bixebite. Di tariya şevê de werin bi erdê re meriv nabîne lê xuşe xuşe piya wana dengê hilma wana hûn ê pê bihesin. Hêdinê rûniştine nanê xwe xwarin, tev tev temî kirin ev roj ev roja duduyan bû bê xew mabûn. Di nîvê şevê de ew li Elî tev li nava nobederên yeko yeko geriyan. Ji hev re gotin divê em yeko yeko rezên xwe razên xwe ji xewa xwe bildin. Sibê dîsa şerek giran li benda me ye. Elî got. Mamê ji min ji te ji min ji te tu ji min Mamê ji min ji te tu razê ez ê bêhê hişyar bim hetanî destê sibê. Paşê ez ê deng li te bikim û razêm. Em ê baweriya xwe pê anî li ser erda hişk berê berê bi xwe re kulavekî şivana anîbû kete navê serê xwe da ser Kevrekî raza Elî rûniştibû heta niha li ber mamê xwe cixare xwe nekişandibû. Cixareke xwe pêça, pala xwe dîwarê pala xwe da dîwarê genim rûnişt heta nava xeyalan. Gelo wê çawa bûya Xwedê jê re miyaser bikira di vê di vî şerî de bi ser keta ew ê bibûya egîtekî wî vî welatî. Wê Şêrîn xanimê jî ji xwe re bibira têkira hêwiya keçmana xwe. Şêrîn xanimê ji xwe bi serê xwe xanimeke jine bûy û wê wê ew bide ser ser jinê jinên êlê. Bila jê re serkariya jinê êlê bike bikira. Heta niha çawa ji keç û bukan reşkota re rûberî kiribû, ewana hemî nexş û nexş nexmûşe dinê aqil bi kemala kiribû, bila jin û keç û bûkên etmanekî jî fêr bikira, ew wisa difikirî. Hevalên wî yê dinê lawê xelkê bûn, çend heba fêla xwe fêla xwe kirine yek ji hev re gotin, Eva eva şerê Elî ji bo kêfa Elî ye, em ê em ê yên din dinê jî ji bona wî şer dikin. Em ê tevê ji bona wî di vira de werin kuştin. Bisekinin em vî têkine xewê em ê birevin. Du hebê qurnaz çûn li kêlekê rûniştin, gotine axayê min. Em dizanin di nava me de ê diweste tu yî. Berê şerê berê şerê şerê giran li ser milê te ye. Tu rabe raze em ê hevdu biguherin di nobeta de nobetê de. Hetanî serê sibê deng deng li te bikin. Wî jî ji wana bawer kir, dîsa gotine mamê xwe ji bîr kir, nekete bîrê ku jê re gotibû ku li me wegere li me were tengasiyê ev ê tevdekê birevin. Elî jî pişta xwe da pişta mamê xwe, şeşxane xwe kir ber hembêza xwe. Pişta wê da sînga xwe, mînanê zarokekî ku meriv têke hemêza xwe di ber de razê serê xwe danî ser lûla wê û kete kete xewê. Wan xulamên xerîb bala xwe danê Elî jî kete xewê, Ahmedê Qurapî wê ji xapandinê kirine xewê. Tev di nîvê şevê de hêdî hêdî yeko yeko di ser genim re bazdan. Ji nav mewziyê derketin, xwe berdan nava dehlê bin gelî ji wira revîn çûn. Dikes dîkê sibê lêdan, melayê êlê derkete nava êlê ser cihekî bilind destê wê destê xwe kir guhê xwe bang da. Bi bû hîrîniya keran ji duh bê xwedî mabûn li meydanê. Deng bi kûçikê gundan ket, ewîtîna wan bi erd bi erd û ezman hil hil hilneda hilnehat. Mamê Emê dema wî ya nimêja sibê bû, ji xew rabû, bala xwe dayê kesek di mewziyê de tune ye. Li dora xwe nêrî bala xwe dayê Elî û Ehmed di xew de nin. Di ber xwe de got, Elî, min ji te re negotibû baweriya baweriya bi van her çar peyayên rûtik neyne ku li me li wana bibe pê pêsîdengî, tevdekê birevin têkevin çal û kortan. Qêmişî wana nekir ji xew ji xew ranekir. Rabû êdîka di ser barê genim re peyay peyayî devê çem bû û dest destava mezin girt. Xwe şuşt, destmêja xwe girt, hat li kêleka wana li ser kulê kulavê xwe li ser çonga nimêja xwe kir. Bila serê min li li piya nesekine ne me kuştiyê bê pere. Du rikat nimêja xwe kir, bilind kir got, Xwedayê temanê alemê. Tu dizanî êdî eva bûye zulm. Bi awayê îslamê dibê dibê bi hezara leşker meriv neçe ser 5, 6 zilaman. Tu mihvaza vana biraziyê min bikî, tu qiwet û qudretekî bideyê. Lewra min ji min ji alimekî ser ziyareta Weysel Qeranî Weysel Qeraniyê çolê bestibû. Di wehzekî xwe de wiha gotibû, Awayê Îslamê ew e divê du birayê merivan an cîranê meriv an jî eşîran an jî ji welat û qewmê meriv di şer de şer kirin divê meriv here here têkeve navberê wana bîne sulhê. Bila sulh bikin şer nekin, bi hev re xirabiyê nekin, hevdu nekujin. Lê ku we dêne we dêna xwe daye sulha nek sulha wana çênebû. Yekî ji wana hêza wî zêde ye lê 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 ê dinê heqaretê dike li hemberî wê derên nesekinî alîkariyê alîkariyê bidine û bê quwet bînin ne heya heyamê wî. Eger ku dîsa jî pê nikaribû herne alîkariya ê feqîr li hember zulmê derkevin ku hûn werin kuştinê şehîd hûn ku şehîd in ku hûn birîndar bibin bijîn dibîna bijîn dibîna gazî. Belê Eliyê biraziyê min nezanî kir li pey şêrînê çû lê lê Filît jî ji ji wî kêmtir nebû. Şêrîn Xanim jinek bû. Bi serê xwe tenê serî li ber wê wî danetanî. Li hember zulm û zulma wî derdiket. Ev çend sal e ew nedixwest wî jî bi destê zorê dest dabû ser û nedihişt mêr bike. Lê heqaret dikir lewra Şêrînê bi bêkesiya xwe jî ew nestandibû zora wî pê de diçû lê zulm dikir. Bi awayekî dinê jî Şêrînê jineyakî wek Îsayê Qeregêçî bû. Ji bona Xwedê, ji bona navê mêraniyê be jî meriv jina Îsa ji wî biparêze ew jî ji bona merivahiyê şerefek e. Bala Xwedayê êdî sibe zelal dibe, tîrêjên rojê xwe dane ezmanan, ronayî çêbû li kêleka xwe nêrî. Bala Xwedayê marekî bi rengekî gewr li kêleka wê gopal daye. Mar jî mînanî wî serê xwe bilind kiriye. Te digot qey pê re nimêj dike. Serê wî bilind berê wî di qiblê de ji şûna xwe nerabû. Hêdîka deng li Elî û Hemed kir. Hêdî hêdî ji xev şiyar kirin. Digot bila netirsin. Ji xewê rakir berê qêmîş. Berê qêmîş Elî nekir, jê re got, tiştek, tiştek negot, heta Elî rabû hişê wî hate serê wî bala xwe dayê ji ji xêncê hers hersêka kesek ji di mewziyê de tune. Kir ku bê bêje ka ew ew din gotina mamê wî kete bîrê. Serê xwe xwar kir, Ehmed mar dît devê tifinga xwe dirêj kir ku lêxe, Elî nehişt got, Bisekine, ew niha mînanî me ye, em ê çawa bi tenê Ketine destê bi hezaran û hindikan ew jî di nava me de bê xweparest bê xweparastin e. Dest destê xwe avêt hêdîka avêt dêla wî bir di pişt genim de berda berda xwarê. Em ê li rengê Elî nêrî rengê reng reng lê nemabû. Serê xwe bilind nedikir li nava çav çavê Memê nedinêrî. Gazî kirê got. Elî, lawo te dît, gotinê mamê te yeko yeko derdikevin. Min baweriya xwe bi te anî, tu ketî xewê kurê kurê tolazan tev revîn. Lê bila be min min zanîbû wê birevin lê ewqas zû min tercûbe nekir. Êdî bar kete ser milê me her şeşan. De hadê wisa bikin bila dîsa di derbê ewil de poşman bibin û bi ser Filît ve vegerin. Filît jî ji êvar de ji êvar de pîlan kiribû. Di destê sibê de hatibû cihê ku gulê wî bigihîje mewziya wana kozik kola bû tê de bi cih bûbû. Vê carê wek roja dinê roja dinê bi piya li ser xwe êrîş nebirinê. Ji nişka ve reşandinê. Qasî deh deqa kesekî nikarîbû serê xwe rakira. Hemê gazî kir, gote Elî û Elî Elî û Ehmed xwe biavêjinê ber genim li cihê ewle ewle xwe biparêzin. Bila biavêjin hetanî demekê wê bisekinin. Her yek ji wana xwe dabûne hêlekê lê Esed û Şexmûs bi Kemal ve ji jor de berdana ji jor de berdana wana. Esed ji roja ewil de xwe xweştir dixebitî. Şûna wana bilind bû Dikarîbûn gulê xwe xwe xweş biavêtana wana, cariyekî gulê berda wana. Êdinê gule xwe tijî dikir, şûna mewziya wana cihekî bilind di nava du zinarê wek qelaxê de bûn. Li kêleka cihê vekirî jî bi kevir û barê cih cih çêkiribûn. Di ber keviran re, di bin genim re gulê berdane wana. Hinek cara gulê çûn şûna xwe didîtin, gelek ji wana pê birîndar dibûn. Lê êrîşa ser Emê, Elî û Ehmed ji nişka ve kêm bû, şûna xwe da keviran. Filît hêzek nû ji êvar de amade kiribû, ewana jî bi Kevkaniyan kevir ji dûr ve diavêtine hundirê mevziyên wan a. Gula qeyd gula qeydê kevira tesê tesêr nedikir. Sedema wê jî kevirê bi kevkaniya diavêtin. Kevanî ji kevkanî ji postê çewala jê dikirin, ziha dikirin, cihê nerm biçûk wekî pêç pêçiya dest desta bûn. Mînanî kefa destê meriv jî gulover dikirin. Seba kevirê dûr car sê car wek xarê zarok pê dilîstin. Tê de tê de cêbek çêdikirin. Li du aliyê wê jî bi bendê rîsê qewimê girê didan. Qasî pîvan nivekî dirêj bûn, serikî serikî bend li pêçiya xwe ya dirêj dirêj ve girê didan, dema kevir dikirine nava post li da li ba dikirin, davîtinê hewa kevir bilind diçû ser mewziya wana re berjêr dibû. Bi vî bi vî bayî dikete nava mewziyê. Ji nişka ve kevir mînanî teyrokê li nava mewziyên bi ser wana de bariyan. Ku ew hev hevalê wana yê dinê me nereviyobûyana gelek di derba keviran re bihata kuştin. Sedema xilasbûna Elî, Emê û Ehmed jî ew bû ku xwe avêtibûn ber têra têra û di bin dîwara de sekinîbûn. Nikarîbû hildana di destê wana de li kêleka wan her yek ji wana nîv xurçik fişenga bûn. Wana jî derb derb bi derb di bin têra re têra re diavêtin, digotin bila bizanibin em em li ber xwe didin. Filît ferman da kevanciya sekinîn em ê ê mewziya dest pê kir pê dikirin. Sedema wê ji gava kevanciya dest pê dikirin seba kevirê kêm herin Bila neyên li serê leşkerî Filît nekevin. Wana xwe didane hêla mewziyê cihê ewle. Xwe nev xwe vedişartin paşê kevkaniyan kevkanî diavêtin. Şer wisa berdewam kir hetanî esrê. Êdî ben ketibû laşê kuştiyan, meriv nikaribû li heremê bisekiniya. Em ê bala xwe dayê wisa nabe. Gazî Filît kir û Filîto, lawo, te çi zû ji bîr kir? Dema ku min tu ji destê çar xortên êzidî xilas kirî, tu were bi hezaran leşkerê xwe bawer neke, derkeve pêşiya min ez te bibînim. Ka ji min ji te çî bi xwe ya çî beran e? Te xewa te xwe xistiye pişt bi hezaran zilam û tu niha dibêjî ez mêrê mêrxaz im. Kerem bike ji nava bi hezaran leşker derkeve ji min ji min ji te yek derbekê li kekî xe bila li kesekê ham û tam nekeve ber zulma min min û te neyê kuştinê. Heyf e ji bona min û min û te lawên bavê te têne kuştin. Jin bê mêr û zarok etîm dimînin. Bi gazîkirina emê re bêdengî çêbibû. Kesekî gule nedavêtin. Kevanciyên kevkanî nedavêtin. Filîto mînanî zir zinarekî bi erdê bi erdhejkê ji bin quntara çiyê tilol be were were zarîn jê çû. Li ber mewziyê rabû bi devê tifinga xwe girt û got. Ez va li vir im de îja de îja tu mêrî serê xwe ji ber genim ji nava van kîsan ji min re mewziyê derxe. Ka derba bavê Kerem siyarê çerxe bi çavên xwe bibîne. Em ê jî di bin gotinê wî de nema wî ji ser serê xwe ji ber genim derxist, devê tifingê xwe danî ser genim. Hetanî bi xwe xebitî çiqas be îja jî kal bibû. Çavên wî rind nedidît. Filît gula ewil çawa berdayê li çavên wî rastê rastê da. Di lêdana gulê re serê Emê gêj bû. Agir bi çavên wî ket. Li dora xwe çû û hat, mînanî zinarekî li ser kêlekê li ber dîwarê genim hate xwarê. Elî li hêla piştê şer dikir. Bi zarîna mamê xwe vegeriya, dît ku apê wî bi çavê xwe girtiye û li dora xwe diçe tê dişûtê. Çû bin dîwarê genim û li ber dîwêr ket. Elî revî hat ser wî, serê wî bilind kir, da ser çoka xwe. Emê serê xwe bilind kir û got, Elî, lawo belkî apê te xêrê ji te nabîne, lawo tu zanî min ji berê te de ji te re digot, bavê te ji me ya ji me ye diya te tol e. Lawo Elî, xwarziyê tolan e, lawo tu tu tamarê me yên mêraniyê li milê te alî aliyan e, lê çar Damarên pîs li piyê te aliyan e. De îja tu bala xwe bidê pîncê şemê derbek li min da tifinga şişxan di destê min de kire sê qata qeta. Lawo de îja dev ji min berde xweş bixebite tu derbekî li Filîtoxî heyfa min jê vekî. Ez ê çavê xwe yî rijiyayî û êla bavê xwe tevdekî bi qurbana te kim. Ez ê bêjim biraziyê min zilamekî bi xwe mêr e, bila kuştina mêra û ruhê min bi qurban be. Gava Elî li nava çavên Mamo nêrî, çavê wî yê rijiyayî xwîna bi ser ser ve çavên wî ve hatî gelekî bandor lê kir. Rabû ser xwe kîjan derba da derba da diavêt li hedefê dida. Mînanî hirça ser kutikê dixebitî. Filîto di nava serkaran de kevş nedibû. Êdî barê giran ketibû ser milê Elî. Mînanî mişka ku ji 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 qulmişkan derkeve carê di carê di ciyekî re derdiket. Ev bûyerên dibû tevdek li pêş çavên Şêrînê keç û bûkê reşkota û Şemê diqewimîn. Şemê bala xwe da Elî û xebata Elî di dilê xwe de got, Bi Xwedê kim em ê mamê hate kuştinê, Elî bûye mînanî hirçeke xar e li ser kudika dixebite, mînanî qulinga radibe rûdinê. Bi di şûna xwe re nasekine, bi vî awayî kesek nikare bi nîşanê lê de. Bi Xwedê kî kim êdî xilasbûna Filît ji destê wî çênabe. Got ez ê dîsa herim pêşiya reşkota bi Filît re bi awayekî dilşewitî çend qeyda bi kilamekî jî re bêjim belkî belkî hêja temam. Min emê kuştin kuşt heyfa heyfa xwe vekir. Leşkerê xwe hildide şûn hildide şûnde vedigere û xilas dibe ku wisa nebe ez nizanim Filît ji destê Elî Elî xilas nabe. Şemê got, Filîto lawo ez ê bi kevanê qîrê newala bedreşê pozê kevan diketim li li gira lawo li girdika lawo te Derbek li bejna emê mamê Elî da Elî mamê Elî daye. Di kozikê de ez nizanim hatiye kuştinê an birîndar e, lawo Elî jî kerbê emê bihar bûye. Di kozikê de radibe rûdinê. Şer dike mînanî hirça ser hirça ser kudika. Vegeriya berê xwe da leşkerê Filît û got, Gelî 1500 zilamên reşkota, ez ditirsim Eliyê derbekê li li berî pêsîra berxê min xwe bikuje, devê berxê min derxe ji nava cotê memikan. Gelî reşkota, hûn ji bo Xwedê şahid bin. Gava berxê min were kuştinê, kî heyfa berxê min hilde û lêxe Elî bikuje ez ê xwe bixemlînim bibêjim bavê Filît bavê Filît zava ye, şemê bûk e. Ez ê wî qebûl bikim têkime dewsa bavê Filîto. Bi zarîna şêrinê û dengê wê yê ewil re şer rawestiyabû, bêdengiya dewsa xwe dabû dengê zarînê û daxwaziya şemê Filît li diya xwe mêze nekir. Te digot qey ji yekî din re dibêje, Şemê dîsa dest pê kir û wiha got. Filîto lo lawo şerek li me çêbû li dirana paş û pozê biro de neqebe. Hela bala xwe bidê tê de şelûl diqewimînin bilbil bilbil qebqebe. Şeşxaneyê li milê Eliyê Edmanekî bi sorik bi gulîke be. Lawo tu bidî xatirê Xwedê evî karwanê neşibîne neşibîn neşibînê simoqiya. Lawo ji duh ve ez lê mêze dikim şerê Eliyê Edmanekî her tim fecî ye. Bi qetil û xwîn e. Lawo bi xezeb e. Tu were pêşiya karwanê Edmaneka berde, bila herin xwe bigihîne zarokên xwe ji wan re nan bibin û herin. Bila. Ew jî ji bona Xwedê û xatirê Şemê diya diya te be. Êdî tarî jî dikete erdê. Kesek dest bi şer nekir, ew roj jî wisa qediya. Elî û Ehmed hatin li ber serê Emê sekinîn jê re kulavê wî anîn danîn bin dîwêr cihekî ewle çûne ser birîndarê xwe yê berê. Wana jî bi keviran hatibûne kuştinê. Êdî wê şevê herdu bi nobedarî razan di nîvê şevê de Elî di tariyê de hêdî hêdî çû cem Esed û Şêxmûs. Xalan da wana gotê wan. Mamê min birîndar e lê dîsa jî lê dîsa di Di ber xwe de bernedin. Xweş bixebitin. Eva şerre wiha naçe. Heçiyê xwediyê tifingên dirêj zehf wana hatine kuştinê. Di mewziya de mane. Hûn sibê çavên xwe di nava wan de bigerînin şûna Filît ji min re bibêjin. Kuştina Filît li hêviya min bibihêlin. Ez ku derbekî li Filît xim heywanê dinê tevdek birevin. Vegeriya mewziya xwe. Filît jî Filît jî êvar ve raneza zanîbû leşkerê wî hêdî hêdî kêm dibûn. Bi planekî difikirî. Rabû got divê ez êdî karê xwe bi xwe bikim. Ji dû ve hingî bi bi seda leşker min şend min şand ser şeş merivên tiştek bi wan şeş merivan nebû. Lê nêviyên leşkerên min hat kuştinê. Nêviya nêviyê nêviyê wana birîndar bûne. Seqet seqet suqet mane, êdinê jî gelek wana revîne. Heger îro jî mînanê roja berê em şer bikin tevê ji me birevin, divê berê ez li mevziyê herdu herdu bira û kurapê Eliyê li kertê xim, wana diparê diparêzin peya kim, bila wana neparêzin Lêxistina Elî wê bi hêsanî be. Serleşkerê xwe amade kir gote wan, Gava min gote we hûn tevdek berdin Elî, mewziya wî bidine ber gulan, bila pê nehese hetanî ku min mewziya kêrtê peya kir. Di şev de hêdî hêdî hate fêza Qeracê. Esed û Şêxmûs serê bi şefeqê çawa lêda îşaretê çend reşkota kir ji êvar de wana. Temî kiribûn, gotibû deman min îşaret da da we hûn êrîş wana bikin. Bila di mewziyê de serê xwe bilind bikin, bilind bikin. Gula biavêjin wê lêxistina wana hûn li li hêviya min bihêlin. Dema wana êrîş êrîş birin ser Eşed û Şêxmûs, berê Şêxmûs Serê xwe bilind kir û bersiv da wana. Filiz jî pişta wê haya wana jê tune bû, bi şişxane destê xwe dabû ser kevir ji dûr ve bi nîşan berdayê. Şêxmûs ket û qulipî hundirê mewziyê. Esed zarok bû, ditirsiya. Berê xwe berê xwe walî walî avite ser Şêxmûs. Guleyek jî hat li Kemal li Kemal ket. Gule Gula nû dewsa wê xirab bû. Birîn birîna herduyan jî ji serî bû. Herduyan jî ruh didan. Bi xwe nikarîbû nizanîbû çi bikin. Ji hêrsê devê tifingê xwe girtin bi ser wan de gula barand. Filît jî Filît ji paş ve nîşan li wî girt, dest da tetikê. Gula Esed ji paş ve lêket sînga wî qelişand û derket. Zarîn jê çû şûn daket. Filît qasekî sekinî, bala xwe dayê êdî deng ji kozika wana nayê. Ji wan ji wan merivên xwe re îşaret kir ku bala Elî nekişînin, bi şûn de vegerin. Dîsa ji pişta pişta vegeriya kozika xwe, şer mînanê roja ewilî bû hetanî Filît peya bû. Leşkerê wî nehiştin Elî serê xwe bilind bike, Ew dabûne ber gula. Paşê sekinî navber danê dîsa bi kevanciyan dest pê kirin. Şêrîn Xanim jî ji roja roja ewil de dihate li hemberî Filît li kêrtê nêzîkî li Elî rûdinişt. Hetanî êvarê newêribû nêzîk li Elî bûbûya. Elî kire qarin û gazîn Filît kir. Deng rind nediçûyê. Paşê kiresiyekî spî ji xurca xwe derxist. Avîte ser çûyê, çûyê paş serê serê darekê çû pê sewal dajotin bilind kir. Filît sekinî, leşkerên wî jî gule neavêtin. Temamê zanîbûn tê çi wateyê. Wateya wê rawestandin bû. Hinek di dilê xwe de digot, şabûn digotin şer qediya, Elî teslîm dibe. Xencî Şemê, Şemê ditirsiya. Digot, Di bin vê yekê de planê kiran hene. Elî gazî Filît kir û got.